Rojbaş, hevalên hêja temaşevanên miromet em ser ekranên Arwar TV careke din bi hev rane. Doho jî min diyar kiribû ku îro em bernameyeke bi taybetî derbarê nivîskariya Kurd de çêdikin. Bi nivîskar İkram İşler'le îro em ê vê sohbetê bikin. Taybetî derbarê nivîskariya Kurd. Bêguman her Kurd çi nivîskar be, çi siyasetmedar be, çi hunermend be, çi wêjeger be, çi karker be, çi patron be, ji pêvajoyê jî dûr nikare bisekine. Ev rastiyekî ye. Ji ber vê yekê jî em îro ber bi dawiya bernameyê de derbarê pêvajoyê de jî em ê hineke biaxivin. Mêvanê min weke min got Birêz İkram İşler bixwe niha li Belçîka jiyan dike. Nivîskar e, qasê ez dizanim ji deha zêdetir berhem nivîsiye, bi Kurdî nivîsiye, bi Tirkî nivîsiye. Ez bibîrim ser ekranê em ê sohbeta xwe dewam bikin. Roj baş, mamoste İkram. Roj baş, Şevval Ahmet. Tu çawayî başî? Spas dikim, sağ ol. Min çawan? Spas dikim. Tu niha li Belçîkayê, hewa Belçîka jî îsal germ e. Qasê ku em dişopînin. Ez jî li Fransa me, pir zêde em di alî coğrafîk de jî hev dûr nînin. Belê, heva Belçîkayê belê germ e, lê wekî Almanyayê nebû. Ez çûme mala hevalekî Almanyayê cî nîşan min dan, gotin mamoste vê derê helya ye. Ji rê jinova çê dikirin. Yani germ Rê germî helya bû belê. Rê helya bû, cadin rakiribûn, jinova çê dikirin. İja me tiştekî wisa vê derê nedît rastî. Yani erê germ bû. Tu zanî li Avrupayê de, nava welatê Avrupayê de, welatê herî sar Almanya tê zanî. Eğer Almanya vakasa germ ye, demek ki welatê dinyê Avrupa daha zêde germ bûne. Yani balkeşe birastî ert yani asfalt helya bû. Derdora rêya hesin helya bû. Belê. Yani jinova rakiribûn çê dikirin. Ez niha li deng dinêrim, temaşevan me temaşe dikin, eger deng ne baş be, dikarin ji me re binivîsînin. Heval İkram, tu bi xwe serhedî ji Wanê ne? Belê. Wan hem dikeve serhedê, hem jî dikeve herêma Garzan ne? Belê. Yani di Sînorda ye. Hem Wanî ji xwe re dibêjin em Garzanî ne, hinek jî dibêjin em serhedî ne. Mavose hevalekî te got, hevalekî li Wanê ew de komeleyê de em diçûn me dersa Kurdî dida wê derê. Belê. Îja got ne min mamoste got em dikarin nexşeyekî ew ê zimana li Wanê çê bikin. Yani min dêna xwedayê heval li Wanê awayekî yani xetekî nedîtî heye. Belê. Sê xet dixe sê beş yani aliyê ziman ve sê cire ziman hene. Birastî şîve hene, sê hev şîve. Yek şêwekî serhedî ye tê axaftin. Şêweyekî botanî ye tê axaftin. Em bêjim aliyê colemêrgê wan dera colemêrgî biaxivin. Şêweyekî din heye, ew jî şêweyekî mîksî jê re dibêjin. Ew jî pir cuda ye, ji wana her jî cudatir e. Tê axaftin birastî nexşeyek min got ez çêkim ka ava nexşeya kê derê heta kê derê serhedî ye, Amedî ye, mîksî ye filan. Em jê derneketin birastî. Yani em ev jê berda baş. Ez dizanim yani ji salê nodî şûn de ez bawer dikim pir botî jî hatine Wanê. Yani li merkeza Wanê bi taybetî kesên botanê jî pir hatine. Yani bi taybetî jî ez dizanim mesela ji Beytûşebabê ew gundê hatin valakirin şûn de pir însan hatin
وانه او به تایبەتی جی لە هەرێما لە تاخا خاچۆرتێ بله راست و ji Colemêrgê jî hatine. Yani wan merû dikarin bêjin weke metropolekî di navbera Botan, Garzan û Serhedê da ye. bele bir rast û aliyekî wî jî digêje Amedê, zaten Muş dikeve herêma Amedê, wan jî sînorê Muşê ye. Mamosta hemû rengê Kurdî ez bêjim yani pir renk li wanê hene mevcudin. Xwedîkirî hatin ji ber ku beriya wî Tirka Türkmena pişta xwe dabûne dewletê pir teqeyî li me dikirin. Belê. Dema ku ew hatin êdî wana xwe vekişand. Aniha êdî em bihet bûn. û yek jî wan zaten di sînorê Rojhilatê Kurdistanê da ye jî. Bele. Yani ez bawer dikim pir kes ji Rojhilatê Kurdistanê têne wanê bazirganiyê dikin. Rast yani zaten dema ku Nevroz dibe İranî pir têne wê derê. Yani navenda İran'a wê Nevrozê wê derê bikartînin. Wê derê pêktîne. Cadim vede yani ji bo betlaneyê têne wanê. Betlaneyê xwe wanê derrast dikin û paşê vedigerine İranê cakedin. Yani betlane te got ve hêsandin tatil bi Tirkî dibêjin ne? Betlaneyê ve hêsandine rast yani dibetilin. Rast. Öyle. İsal tu çû betlanê? Rastî em hefteke çûne ew ê. Hefteke çûne Almanyayê hevaleke bû. Hefteyekê bes. Bele. Hatta yani zaten megu bes em hatin nivîsê min hene, evê min hene em buna yatma malê yan. Yani te nivîskarî kir sedem ku zarok zêde ew ê da nemînin. Yani zaroka jî dêna xwe ez nerahetim dema ku ez li nivîsim rahat bînim. Gotin baba em her nemalê çû baş be. Em jî çûn sînorê İspanya, navbera Fransa û İspanya, ez bixwe dixwazim zêde bimînim, lêbelê miqabilê yani tersê min zarok zêde nexwastin bisekinin, em jî 10 roja man vegeriyan. Bele. Kekî îkram ev çend sal tu hatî Ewropayê? Hevala Ahmet heva nêzî 5 salê min ez hatime. Hindik ma em êdî niştecihî mafê niştecihî bigirin. Yani 5 sale. Yani 5 salê te temam bibe tu êdî dikarî bibî hemolatiyê Belçîka. Evet, 5 sale yani ma 6 me filan mane yani. Belê. Li Belçîka hemolatî girtin, mafê hemolatî girtin hinekî hêsan e. Weke Fransa min e, Fransa bi taybetî niha pir zehmet kiriye. Êdî ji vir şûn de kesê ku li Fransa mafê hemolatiyê bigire divê di asta üniversitê da xwendibe. Yani asta üniversitede divê ziman zanibe û her wiha jêra dibêjin yani weke em bêjin sınav Tirkî dibêjin ya sivîl da lazim e derbas bibin. Ew jî pir zehmet e. Ancak kesên ku li vê welatê li Fransa em bêjin bi kêmanî kolej xwendibin, lîse xwendibin, dikarin bibin hemolat. Lêberî Belçîka ez zanim ew hinekî daha hêsan e. 5 sal ne demekî kin ne? Kekê îkram ez dema hatim Ewropayê di salê 1986 da ez wê de temelimi wê demê piçûk bû 15-16 salî bûm. Kesekî bigota ez 5 sal li vê derê me wa me digot ev demekî pir dirêj tu hatî Ewropayê. Lêbelê dem derbas bû niha êdî merû jî însana dipirsin pirê wan dibêjin 30 sale 40 sale li ber 30 sal 40 salî 5 sal hindik tê dîtin. Bi rastî min jî nizan bû çawa derbas bû yani baş derbas bû yeme piştgirêkê me zêde nebûn. Zaten ez bi pasaporta kesk hatibûm zêde min zehmet jî nekişand, zehmetî jî nekişand. Yani hatinê de te zehmetî nekişand û hatê vê derê jî bi rastî me zehmetî nekişand qet yani. Yani ji bo girtina mafê ilticayê jî ez bawer dikim
işte ra pıskırı çenebiye. Ne cevap psikolojik şeyler bu. Zaten bu sırada emdana sekinandın beriya mahkemeyi. Ve deri çıma emdana sekinandın. Uçağı Ukrayna'yı hattı bun. Ukrayna hattı bun. Bu anda mecbur bun loma tahir andın neki. Az demek ki ketin mahkeme ne var hafta ki ya hafta derbas ne bu mahkemenin hattı. Bəli. Peki ikram dvedeli da yani bir kamera mı da hani pıskırı çebu lebeli dengimiti temaşavan jî guhdar dikin. Evet. Yani seri de jî me got tu ji wanê va pê salê jî tu hatî Belçika jiyan kî lêberê tu weke nivîskar hatî naskirin û taybetî îro jî weke nivîskareke Kurd tekiliye mêvan. Hinekî tu bikaribî behsa jiyana xwe bikî te zarokatiyeke çawa derbas kir, civantiyeke çawa derbas kir, te çi xwen û çi bû sedem ku tu van berhema binivîsînî û bibî yek ji nivîskarên Kurd. Berçava. Ama se ez li pêrtaxê hatme dünyayê. Li pêrtaxê wextekî hejde mêrê me girtibûn, biribûn cihekî kuştibûn. Em jê re dibêjin topê mêra. Yani ser topekî hejde mêrê me kuştin. Beriya zayîna me tabii. Yani beriya me. Yani Mesela berya ku tu bibî. bele bele. Bavê min jî küçük diye uçağı. Lê apê kirmişi bavê min mestir mezin biye ew birine kuştine. Kalkiye min birine kuştine. Gündiye me yedini birine kuştine. Tabii kuştiyek hebe şehidek hebe malbete ki de ev pırtı axaftın. Yani ser epey de axaftın. Bu servis de son dixarın. Yani em jî bir atmosferiyle mezin bun. Atmosfera geldiği zila demek hada kuştun komkujiye geldiği zila şu bu atmosfera ve hem Ali Türkava me dedit, me Ali neyini vajı Türka dedit. Hem şey nava malbatı da daha da axaftın, nava günde daha da axaftın. Me ev dit. Birası de nava ve atmosferi de em mezin bun. Yani ew kesên ji malbata we ji aliyê hêzên dewletê ve hatibûn kuştine. Beli. Mesela dehef gündeme kabile me yani de gündeme de tabii kabile hebun. Kabile me dehef gündevi zaten tam kıla bu yani şu. Ciheki komkuji Herize'de bir kabile me çebun yani. Hasan Avdali çebun mesela Doğru'yu çebun, Meşrut'u çebun. Yani Medine hebun tabii epey per hebun. 15,000 kes hatta katil kirin. Ve de akrabayı mecik tarafın tema yani. Ev tekabülê kîjan salan dike? Hazar Nesit Siyida evtişçi bu. Tabii ve atmosfer ev Yani atmosfer dema buyerên geliyê zilan. Elbette ve çağrı zaten şer'i agiri demek şer'i agiri dest bekir devam o geliyor zila yaşkın. Belê. Leser min du cilt tükek nivisiye birastı yani kim orada xandın kim ezberden ne yapan? Kîjan pirtûker te kîjan pirtûkê de behsa vê buyerê kiriye? Beri az nişanı tevidim hevaleyinca. Dibini geliyor. Belê. Zilan. Zilan dosyası ev pırtuk mezun bu mukavvel müştera ne şans. Ha, tecmara ne şandiye. Az nav pirtûkê te dinêrim di nav da tu ne. Nana evimde çandiye evet dü cildirmaması mezun rastı. Yek du heye. Zilan dosyası yek u zilan dosyası du. Epeyce süre var. Her yekiye hafsat rupele. Te Tirkî nivîsiye. Türkiye minivisi jber ku evimin vaşangeri min gumumuzda kerem akı Türkiye minivisi. Yani bêguman li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê berhemên Tirkî têne nivîsandin zêdetir têne xwendin. Mixabin Kurd bixwe jî şûna ku Kurdî bixwînin xwe bihêşînin Kurdî bixwînin Tirkî ji wan re daha hêsan. û te hineke berhemeke weke arşîv nivîsiye ez bawer dikim ne? Tabii arşive ama yani maksat ondan ne be? Şu min epey azlı bende sekinim. Mesela
مدگو خوب بوده که پر مزنه dünyayı da işte o hakim dibin. Migo nivîskarê dünyayê wê dest bavêjine ji xwe yani nivîskarê ku dünyayê da mezinin ew muheqeq dest bavêjine yekê rabe binivîse. Min dît ku kes tune bû yani kesî nenivîsê. Paşê min got yê tirka min dêraxda yê tirka ji xwe tunene yani tune bûn ji xwe. Paşê em fikirî me got ya kesê bêje yeke xandevan nava da tune bû hema we binivîsiya. Ece keteselmelime yani ev nivîskarî rûyderê dest pê zanî. Mesela gelî zîla şahîdê wîn hebûn, di gundê me de jî şahat hebûn, ê ku ji nava birîndara sağ derketibûn, paşê mezin bibûn. Ez çûme cewan, min rica kir, wana ji me re vegot. Nêzî 27 kesên wisa min dîtin. Ji min hêdî hîdî. Ve roje de medya civakî da ez bawer dikim ser YouTube'ê min yek dît ji wanê weke şahîdê herî dawî yê niha jiyan dike yê geliyê Zîlan bas dikirin. Ez bawer dikim ew dîmen zû da hatibûn girtin ew keşî niha çûye rehma Xwedê. Yani cara yekem bakın ez çûme cewan. Cara yekem en çûme dîmenê girtin. Paşê heval hatibûn girtin. Paşê ji başûr hatin. Hengi hatta nasandı ki millet hakkım yani. Ve evveli de gote bin mağazayım. Çıma mahkeme benakın. Ez var mahkemede bebin şahit. Peki de derbarê geliyê Zîlan da bi rastî duwarê hukukî de ma tu tiş çênebûn tu mahkeme nehatin vekirin. Oysa ceribandan çêbûn lê zor e. Yani wî çaxî niha kanûnî wî çaxî hene tu nikarî dest bavêjî vî meselê. Mesela min pirtûka 20 sala da nivîsî. Ez ê bêjî çima 20 sal kişat. Ez carekê diçûm min kevirê havînê kevirê havînê herdida Davîta Kadînê. Hêdî. Yani wisa ku neketa dest çê. Dema ku bi insana ku min ez binivîsim vê bahatana ez bihildama ew jî bavê tu nekirana. Peki tu karî bikevî arşîvê fermiyê dewletê jî hinekî agahiya bigirî? Yani mixabin ez nikarbûm biket ama şixa ez uçaxî mesela lîsê da bûm, üniversitede da bûm uçaxî lê min paşê ji ewa rica kir, paşê ji milletvekiliyê xwe rica kir. Mi got ya herin bikevne wê derê ja çûbûn dena xidabûn ew nîne, belge nîne. Min televizyonê de ew tarihîn arka bahçesi heye televizyonê de. Deket ew got wê derê yekî got maalesef got ew gelî zîla hemû birine şandine sekayê. Yani belgeyên gelî zîla ku gelî zîla nîşan dixin hemû birine ew xistne kaxiz hemû ji hev birin jê birin xistne kaxizên nû şandine sekayê. Yani devlet nikare rû bibe vî işî ve. Naxwaze. Yani ne ku nikare dikare ama naxwaze rû bimîne. Na bikare niha 15,000 insan kuştiye wê çawa binî derkeve. Yani nikare mesele ew e. Peki te vê berhemê dema dest pê kir wê demê tu çi da dibistana lîsê da bûyî? Ez uçaxî üniversitede bûm. Min üniversitede dest pê kir. Sen Enqerê dixwand? Belê min Enqerê dixwand. Min hêdî bingeh hawî çê dikir. Paşê ez bûme mamoste min nêzî 5 sala min li Wanê mamostetî kir. Ez paşê hatme sürgün kirin çûme Afyonê. Bi sürgünê ez çûme wê derê. Paşê min tayîna xwe rakire İstanbulê ez çûm îşa hevalê Enstitûya Kurdiya İstanbulê de me hev dît. Ez nêzî 12 sala ji Enstitûya Kurdiya İstanbulê de xebitîm. Min mamostetî kir, min lêgerînî kir, min pirtûk nivîsîn wê derê. İşa paşê ez dîsa hatme Wanê, min tayîna xwe helda Wanê, ez hatim êdî min dest pê kir yani tam dest pê kir. Hene tiş destê min re hebûn, şahidê min hebûn, lê min hê nenivîsî bû. İşa ez hatme Wanê nama 5 sala da min ew kir. Hêdî ewa rapora wî derxist, min nivîsê li Wanê de weşandin. Yani ulo diyare ku hê tu di dibistana yani berê üniversitê di dema lîsê da bûyî
ewa te daxwaza te nivîskariye hebûye. Bele منو şahıcı hen ateş denilsin. Li tabi eva legerini tişteki dine yani legerini hem tehlikeye hem hatıraya ya bu. Belê. Hatara gittiğini ya bu hatara. Az düşünce şahada çare bedin heri. Bu mamosa levarin disa me bakışın. Yani Tersiya bu. ew tirs hê jî mixabin di nava Kurdan da heye. Yani ne ku tenê yê wê demê jiyan kirine. Bele küçük dayı. Yani kiriya di nava gel de hatiye gotin weke çîrok yê ku wê demê jiyan nekirine jî yani tirsa dewletê di wan da zêde ye. Tê bîra min jî mesela ez zarok bûm carna tiş çê dibûn diş dewletê em bêjin kesa dengê xwe dikir yên em bêjin îxtiyar digotin li diş dewletê dernekevin dewlet bi ereba ga bi xizagê dikare rûvî bigire rûvî yani rûvî tu zanî çawa serê çiyê dereve yani digot dewlet jî bi xizagê bi ereba ga dikare rûvî bigire yani destê dewletê weqasal dirêj e li diş dewletê divê mirov dernekeve ew tirs mixabin hê jî di nava Kurdan da heye çendî jî hatibe şikestin hê jî em bêjin bi taybetî di nava ciwana da ne lêvelê di nava kesên bi emir de hê ew tirs heye em werin ser jiyana te kekê îkram û pişra te lîse xwend tu çû üniversitê tu bû mamoste te li kê derê mamostetî kir من جرى يكم لقرقلة إمام مستتكر قرقلة دليجة هبو قصابك بو يعني قصابايك yani cara awul te li bajarê Tirka mamostetî kir بله لقرقلة من إمام مستتكر daxwaza te bû yan dewletê wilo xwast devlet جرى يكم أشان قلت هاري يعني مجبوري هاري أشون وداري من دست بكر باشه نوا سال كده بابي من وفات كر İşte من قلت از مجبورم دیا خوب بنهرم سروی من تاین اخو درخست از هات ما اردشه اردشه بی سلامم پاشه ام سرگون کرن ام هلدانه بین چاو سرگون کرن epey تشتاد سریم jiber çi jiber xebatê te yê siyasî نه همام بارا من کربن گفتم ماموستا هم حمویه نها هم بین دولتی درد کردی زن فلانکت حمویه هم هاتیه بداری اوه کدین جفاسه hemûyî çi navê ew ye navê eşîretî ve akireti yani بداری حمویه هم بین دولتی دانایلی زنی قد دانایلی یک از حتی کشتنش اوش به İşte digotin ama hamuye yek mamoste felsefeye evjine iniyeke ama düdü hem je bir evet alikare müdür yani min alikare müdür zikir vederi ben İşte kaymakamek az kabul kirin kaymakamek idin hat em de hem mamoste her bijartın ama vaşandın yani şan aliye yek şu Kırıkkale yek şu Çanakkale yek şu embejin İzmir'e yek şu İstanbul'e yek şu her ki aliki vaçu yani. Bu çare erji çüme Afyon'e. Le Afyon sandıklı mı mamostatikir. İşte dervası İstanbul'e bu. Bu dere açüme yani tuvakke sürgün çuy Afyon'e. Bele vaki sürgün zaten. Digotin emi vana bukujun deha mamostahebun. Faili meçhul erdişiler tünebun. Muhtemelen faili meçhule viraj çekin. İşte bu çare az gerçek ki var nişanlı bu. Tesayem deskati bu. Hazuriyemen tekel müdürü erdi şey bu. Yani evvela navavan da rüdürüştani. Kurum amiri hamur khab rüdürüşten. Gotin evi de hava kurban bedin. Evi gotu ka ki heye. Gotu ve de lisede ayak mamasta ikram heye. Ama bir şey beherin. Paşa çan havedini hidayet ederek elde şey faili meçhultun ene birahane ki para mera bineme. Yani olağanüstü hal bile çebe para bineme. Ya üç gotu bir hınçı dibeşin ava zafer bine yani tezamın kız dayı. İşte ki hep ömene çıma kız bu dayı. Ya tamam gotu bile ne koşun diye mi sürgün beken edici ve dere derken. Rastı de hem mamasına hem de sürgün kerin. Yani bu avayet erdi şey şu Afyon'e. Böyle Afyon'e
جوجي ام مرخصنا دوري هدي بر اوي بر تنبولي ام شو ودري جرى يكم بيجي اشان دم امام خطيبي فلسفeci imam hatip her nakın zani bana zanı bu her nakın direkt اشان دم ودري maması felsefe beriyamış kuştu bu zaten. Yani ji bo te bikin dafekî. Eri yeki o kitap peki bu. İşte ez şu rastı ona ez ditim nas kirin, hişm kirin. Ne iştin ez verim, pey sava ne iştin ez jura tayı lafı buxazım derken. Yani 5 sala te weke mamostê felsefî tu di nava İmam Xetîbiya da moy. Nava İmam Hatibiye damam eri. İşte ben İmam Hatibiye pey felsefeci der kıstım yani. Ew jî baş bûye. Piştivi ez şube Ümraniye hebu, süper lise hebu Ümraniye'de. Kîjan salî bû? Kîjan salî bû? Süper lisesi. Sala 2000 da ez beş. Ha, bele. Ez şube ve deri jî ez derbas kız meslek lisesi bu. De kız meslek lisesi de mam hatta ez hatme Wanê. Wanê jî dîsa kız meslekê min devam kir. Hem olsa kız meslek de wê derê de emekli bu. Malnişim bu. Yani tu teqawut bûyî pişra tu hatî Avrupayê. Ez teqawut bûm benê min Pirtûka xwe nivîsî teqawut bûm hêsa da Pirtûkekî dinê jî derxist. Paşê milêna xwe geliyê Zîlan dosyasî heye. Derheva geliyê Zîlan. Aha. Bir de xwe Zîlan dosyasî dora min teng dikirdi, min teng dibe dor. Me got wela rojekî wê tiştekî bîne serê min ez hema lêdam hatim yani. Yani ji ber pirsgirêkên ewlekariyê tu hatî Avrupayê. Belê ewlekarî ji xwe yani tiştekî pir Weke piraniya Kurdan. Belê. Yani gevşi dixar, min ew jî dikir. Abolîva jî em tengî jîn hinekî wê derê. Ama ben serim şansê xwe biguherînim. Belê. Ji xwe ew jî televizyonê jî gazê me kir zanî got were Pirtûkê te hene got em bidin nasandin Pirtûkê te. Ser ew wan hatim, ser daveta wan hatim. Belê. Ja piştî wê dema ku me dan nasandin evîtne ser malê. Yani televizyonê derketim nava du sê roja da evîtne ser malê. Ja xanima min telefon kir got mamoste got evîtine ser malê ona zar mar perişan kirin got em çawa bikin. Zaten me got kes pasaportê kes ke hene min jara derxistine me got heme qen nesekinin wer. Ja ew jî nava heftekî de hatin me serî lêda em bûne peneberê giderin. û bêguman tu va 5 salê jî nikarî vegerî, nikarî biçî. Na ji xwe pê saet em nikarin vegerin. Heta nebne malnişî, nebne ew Pekî li Tirkiyeyê li Tirkiyeyê derheqê te de doz hene ceza hatine birîn. balkêşe heta nabe ne bu yani tu min nizanim vebiye nebiye ez jî nizam. Baş e tu hevalatiya Belçika bigirî karî serdanekî li Wanê çêbikî. Belê ez ê çêbikim ji xwe. Pekî mamoste weke nivîskareke tu çawa bû nivîskarê Kurd? Te berhema xwe ya Kurdî kengê dest pê kir, çima dest pê kir, çawa dest pê kir? Min çawa got mesela li malê her tim behsa geliyê zîla dikirin. Belê. Li gund behsa geliyê zîla dikirin. Ez diçûme kê derê behsa geliyê zîla hebû. Ji xwe ez piçûkdayê jî çepgîr bûm yani nava çepgîra da mezin bûm. Belê. Çepgirî û kurdewarî hemû gihîşte hev yani min digo neheqî li me kirine yani zaten neheqî li me dikirin yani di nava erdişê de jî her tim Kurd piçûk dikirin yani her tim piçûk dikirin zanî heta ji destê wana heviya dixistin benê erdêler dixistin ji ew jî me dît digotin Kürt ne bilir bayramı fır içer ayranî. Digotin Kürt kübara Kürt'ü vurdum duvara, duvar ikiye bölündü, Kürt'ün dizem neresi göründü. Digotin yılan balaladı. Ama beşe çavemet sekinin digotin. Yani o Türkmeni vederi için yani Azeriye vederi. Her tim rikemet anın, her tim neyakil medikerin. Yani hem küçük dikerin, hem rencide dikerin. İşte ona tabi hedi berhebu. Migo hanla ben, migo artistana direkt var Nisan'da. İşte me dest bekir yani, üç ay mı dest bekir. Üniversitede zaten sosyoloji min dixan. Yani hem küçük dikerin, hem rencide dikerin.
بله بله بجه من بداره دنگ گودار کر. بله. الüniversite jî xwe legerîn me em hîn bûn. Derheqa ewa da ez çûm li înşaatê dixebitîm, înşaatê de min wî çaxê ew kir, bona ew ê. Bona üniversitê, mugazê tez dime üniversite. Ev politika min nivîsî bir yaz tatili. Ev jî wî çaxê hate nivîsandin. من her roj not têxin girtin. Her roj not girtin, ev politik ji wan nota hatiye dikirin. İşe hêdî tabii me dest bi çîroka kirin. Metinê me çîrok digotne me. Min hemû hildida min wekî teyîb hildida berhev dikir. Hê niha jî tiştekî nenivîsîne zehfê nivîsîne. Bi rastî nivîskarî wisa dest pê kir. Yani merve em ê binivîsin. Me heqe xware nivîsandin ev tiştan. بله. اما او پرتغال te nişan kir, ama tatili yavcı bir Türkiye bu. Beni bir Türkiye uçağı me sosyoloji da beşa sosyoloji da me hemû tiştekî Türkiye dinlîsî me digo ez evî texme têzekê bilme üniversite. بله. Böyle. Peki piştra hedi te dest pê kir ki çîroka jî binivîsînî. Dema ku ez çûme İstanbulê Enstitüya Kurdiya İstanbulê da min ez xebitîm wî çaxê dest bi lêkolîniya ew ê kir. Min çîrok berhev dikirin. Peyvê min çîroka yekemîn nivîsî heva da çap kir. Başê me dest bi ew ê ziman kirin. Türkiye ziman ev her Türk derketne wî çaxê. Derketne holê. Gav bi gav Kurdî yek. Yek jî Kurdiya hêsa. Ev her Türk beriya tînkera Enstitüya Kurdiya İstanbulê ewana da hatine xwandin Tirkiyeyê de. Di qursa da her tim ev de hatine xwandin. Me wî çaxê ev ji bona ew ê nivîsîn. Navenda hîndekariya zimanê Kurdî li Aksarayê belkî were bîrate. İstanbul Aksaray Kürt Öğretim Merkezi. Kürt'te öğretim merkezi. Yani Dervey Enstitüya Kurdi. Beli hem enstitü hem tabitin hem cüvederi de min vazife git. Yani hem evi de vazife git. Damezrandın evi de min vazife git. Hem jez bu me müdür evi deri. Bu me mamoste evi deri. Ve Türkiye xu min ders da. Ve deri jî me Türk nivîsî. Nivîskarî çê bû. İja hêdî ez dibî piştî wî hatine wanê min êdî dest bi gelî zîla kir. Paşê dest bi ewa kir, xalîçeyan kir. Xalîçeyên Kurdî ez ew jî nîşanî te bidim. Ew jî Tirkî bû maalesef. Dixwazim. Ama se felsefe ve mitolojik açıdan Kürt halı ve kilim desenleri. Bale. Ev Portugal, nama Portugal'ı da heri balkeş eve, ez bejim. Xalîçeyên Kurdan, ev nexşê ser xalîçeyan, gelo wataya wana çi ye? Gelo çi dibêjine me? Ev xalîçe jî li herêma Wanê çêdibû ne? Bele herêma wana çê dibûn. Taybetî jî li Rojhilatê Kurdistanê jî zêde çêdibin. Bele hemû Kurdistanê de çê dibin. Yani ew xaliyê ku dibêjin xaliyên Îranê ez bawer dikim pirê wî li herêma Rojhilatê Kurdistanê çêdibin. Ama sen min vê derê de nivîse vira mesela vira çend rûpele ben devdim. 701 rûpele. Hemû jî bi awayê dîtbar ew kirine yani awayê dîtbar îja ne tenê xalîçe bi xalîçeyan ve gerêdayê mitolojiya Kurdan binivîsiye. Bi xalîçeyan ve gerêdayê felsefa wana û ew wan baweriyê Kurdan binivîsiye. Cara yekem kîjan bawerî hatiye, paşê kîjan hatiye. Xalîçeyên Kurdan wana hemûşka got ne min yan. Rastî ew nexşê ser xalîçeyan hemû xalîçeyên nexşên olî ne. Yani ne
وکی نها چه دیکن اون رفک نینن یعنی bitki ninin ev hemu hayvanın anji insanın anji ewen yani sembolü mitolojikin liser mitolojiya Mezopotamya'yı heri kevnare Aha. mentera dikin ye nüjen mentera ditin ev teşt dirokak mümüdanen bisandım. Burası Diroka Kürdistan'ı felsefi Diroka Kürdistan'ı mitolojik dibistana tabii geridayı arkeoloji var. Be hemin arkeoloji û be hemin xalîçeyan hemû min dane rexef tiştekî pir balkêş derkete hore. Yani ev orijinal jî tiştekî oha nehatiye nivîsan hepana. بله فقط yani ولو دخویه کو او برهمی کته وکه ام بیجن لیکولین وکه لیگرین نویسیه پرانی به ترکیه هاتیه نویسانده Yek ev jî Tirkiye nivîsan gotîler min evaş tara şandiye بله او tamamen. من دقت کر yani برهمی لیکولین و لیگرین پرانی به ترکی تنویسیه برهمه تا یه به کردی زیراتر وکه ام بیجن وکه چیروک و هر وها وکه سرپیهاتی Bamoste evana ne berhemi minin ev berhemi kalu bavê me ne. جبر بیاکی جی تا گهدار کریه و تا کردی نویسیه Berê min godar kiriye nivîsiye بله İşte bir kirikek heye duê derê de mesela Mirza Mehmet em bêjin wî çaxî nêzî sed hev ew hene macerayê Mirza Mehmet hene aha me berhev kirine ja pirsgirêkek heye wî avî de wê derê de gelo em destê xwe nedin ziman bi aliyê arşîvî em binivîsin ew بله pir giring e. Gelo em zimanê xwe bi van tişta vana texne derfet zaman bêser rast bikin. Ev jî rastiyekî dine. Ja em navberê de mabûn. Heta wextekî min destê xwe neda ewa, destê xwe neda ziman. Paşê min dît ku zimanê Kurdî heremtî maye. Lazim e ku zimanê Kurdî hêdî ber bi zimanê nivîskî ve de here. Ja min hinek serrast kirine. Ma hinekî min serrast kirine zaten min gotiye çi derê de çawa serrast biye. Eko ne hate serrast kirin zaten min gotiye eva dengê wan jî destê min hene. Hevalê ku dixwazim ez dikarim dengê wan jî guhdarî bikim bi wan. Yani lêkolîner ve her tim em vekirîne. Yani kesekî ku bixwaze lêkolîneriyê bike em dikarin derfet bidin wan. Yani derfetê mesela em bêjin ew çîrokana çawa hatine gotin bin tesîra Erebî de mane an bin tesîra Tirkî de mane Farsî de mane nav çawa hatiye guhartin mesela Mirza Kürdiye Mehmet bi Erebiye Mirza Mehmet yani Mehmet'e göre tabi ev bin tesîra Erebî de ev nava hatiye dibî yani nav tuzani nava kurdan da navi Muhammed navi Ahmet navi Hasan Hüseyin pırın ev hemû jî navi Erebîne yani jiber sedemê İslamiyetê ketine nava kurdan Ez mesela minakekî bidim destê de hebû Hesinê Kurdî divê Hesinê Kurdî bi rastî navê wî Hesinê Kurdî ye lê ev dikir ji me re digotin Hüseynê Kurdî îşa min got gelo navê Hüseynê Kurdî ye an Hesinê Kurdî ye ez vê bigorin ez ê bînim navê pirtûkê Hesinê Kurdî ye îşa digotin Hüseynê Kurdî peşê biya Hesenê Kurdî paşê biya Hüseynê Kurdî bi rastî ev çîrok berê dihate gotin mesela heftekî yani Hesinê Kurdî ji Hesin nayê ji navê Heseniyetê ne Hasan ne ji navê Hesin tê ji xwe yani ha hevalekî gotem de got mamoste hevalekî lêkolîner e ser ziman lêkolîner dike bele gotem de got mamoste berê beriya Erebî ku em bibine Müslüman navê Kurda Hesin hebû filan kesê Hesinî
Digo Hesin hebuli Hasan tüne bu. Hasan başı belki je Hesin içi be. Ne zanın yani. Ja Evet. min ani navevi ne kısta Hüseyin'i kurdi. Min gotiye min peşkotine de gotiye min eva nava navevi nava geldi Hüseyin'i kurdiye. Le min eva kıstiye Hesin'i kurdi. Ama tego Yani hesin, hinekî kes jî hesin fêm dikin, yani demir. demir şu demire. Ji wê derê tê, yani Böyle böyle Hesin nav jî ji wê hatiye girtin. Çawa ku em bêjin Tirkî hinekî nav hene demirin, böyle Kurdî böyle jî nav ji hesin hatiye girtin. Hesin û pişra jî mümkün e ji ber ew ê Erebî jî Hesen û Hüseyin, ji ber mesela Hesen Hüseyin nav zêdetir di nava Kurdan da Hesen çêbûn û Tirkî jî böyle dibêjin dibe Hasan. navevi esas Hesin'e başı dibe Hasan'ı kurdi. Belê. Başı dibe Hüseyin'i kurdi. Da cürük pır koşer. Cürük mesela ev Hesin'i kurdi hevalbende Rostem-i Zale. Ev tev de şerdik. Dema Rostem-i Zal da derketine çüne Tırkara şerkirine. Çüne embejin çüne Hindistan'ı ve deri şerkirine. Çüne Pakistan'ı ve deri şerkirine. Pardon. Rüstem-i Zal, yani evekî nîne, fîgûrekî çîrokî nîne. Yani rastiyekî kesekî jiyan kiriye. İmam Usta tabii ki keseki pehlevanı, pehlevaneki Kürde, keseki piştavi daneniye, jibeli efsane çibiye. Yani belki henek dayınınca ahır demek ki millet keseki hıskır, hedi daha efsane Yani iş kura. yani weke memo û zînê bi rastî jiyan kiriye. Ne em bêjin wisa fîgûrekî hatiye lehevhatin nîne. Beli emzanın nahal Sistana evet İran'ı jiyan kiriyen bir. Belê. Sistan, Seistan. Yani ceko serle pırın, Aha. ceko ev heye lil hene şkol lil bataklık kesek nikare ondara da bir şey. Ev Belê. çüner caraya kenvi deri de jiyane, Sistani de jiyane, Sistani de ketine seriyodini, sa ev kırne. Yani tabii dinava çirokan da em nizanın li kolin şey ne bir ser, em ev himde ben nevi şey, Navi bir akıl bir Ji Nüviskar ki em ji Nüviskar yani ji serpêhatiyan, ji gotinan, e, ji çîrokê nava gel da tên gotin. mesela Pırtıkeke Şahname em Şahnameyi himdi ben avantıştan. O bu koyu şu devece Kürde yani bu koyu devece Rostem Kürde ji Kürdistan'ı da ketiye Vahabiye yani bas dikeji çok bas Belê Rüstem-i Zal, yani dema çîroka wî tê gotin jî weke Kurdeke tê gotin. Yani tabii. nayê gotin ku, yani mümkün e em bêjin Kurd û Fars ew ê hevin, yani birarzî û xarzî û pismamê hevin. Lêvelê Rüstem-i Zal bixwe Kurd e û navê wî jî navê Rüstem bi giranî di nava Kurdan da navê Rüstem heye. Li İranê jî Rüstem heye, lêvelê nava Kurdan da zêdetir nav Rüstem hene. ama işte Kürdü Fars akrabayı hevninin. Fars Pismamê hev nînin, yani Kurd, Fars û ne? Afgan, yani dîrokê ra wilo tê gotin. Yani Ev belki her sê gel jî ji met qetiyan e. Seterabejim belki Arif'in le vakti ki hatine aynı vakti Suriyeli çan hatine Türkiye. Usa hatine Pars girne. Navevan danine Parsek. Kelime Parse jüve dereti. Yani Navevan Pars pişra bune Pers. Nana tezayüzlere beşi. Mesela beşi Parsekin Aha. vakti Arabi de nave Farsi de petünne. Nave Arabi de petünne beheye. Loy deri dibe Fars. Yani gotuna Araba ve digere dibe Fars. Peki weke Parsek ji ku derê hatine nava Kurda? Medan gotiye Parsek. Yani iki deri hatine zaman le vakteki bir ağdını hatine ve deri bu Parsi dikin yani. Bu pir aciz buna jwana. Pir jwan aciz buna. Bira van gotinê te tirpê nehesina wê xweşê wan neçe.
Mamosta teşekkür ederim. Bejim zaten hep kaşa Türk'a ben açar. Biraz Evet. kızım. Yani xweşê İraniya jî naçe lê zêdetir wê xweşê Tirkan neçe. Çünkü hatına sen erdeme mane. Mamosta Türk jî paşa hatına. Rus jî paşa hatına. Evet, Arap jî paşa Türk hatına. zaten beyan e. Yani 1000 sal berê Tirk hatin. Ez anha dikarim direk avana Lêbelê er İranî weke parsek ji dereke hatibin nava Kurda ev kevin de hatine. Yani 2000 sal berê, 3000 sal berê hatine. Mamosta ez vesa keseki bikin bona Kurda degut. Leipzig Üniversitesi heye nizam tabi istiye. Na. Leipzig Üniversitesi Leipzig'a Almanya'ya. Ha Leipzig, Üniversite Leipzig'e. Belê. Leipzig ve deri Ferdinand Henner Bihler heye. Profesör Doktor Ferdinand Henner Bihler. Kürtlerin kökeni Türkiye diyeceğim ve nevi teslimde Türkiye. Aha. Kürtlerin kökeni denilse Yani biraz ev bahsa ev İranî û Kurda dike. sadabike. Deve DNA Kurda dergisine 16,000 Kürt girtine DNA ona girtine. Belê. Bu evi diro da ku derketine mesela por derketine, dış derketine, deser kevira ku çıka DNA girtine u koka Kurda digere. Şu deve cezanı daviye da. Deve Kürt çılne 1000 sal beriya zayine roj şu deve kısa Rojavayı İran'ı u Bakure Rojavayı İran'ı Kuzey Batı İran. Yani emniha dikarim bejin eve. Emniha dikarim bejin Azerbaycan. Yan vani Azerbaycan'ı Ali Gürcistan'ı wan dera jiyane u civuş ağı ji veki şivan jiyane. Yani Çok çilu ne 1000 sal berê miladê. Derya milade çılne hazar sal. Ev 2000 sal jî piştî miladê dike 51 sal. Böyle 5000 salan bejim groveri. Yani 5000 sal berê hebûna Kurdan ispat kiriye. İspat kiriye şu an hez basa tiştiydik ev. Yani buna bira Umit Özdağ viya kesin pê nehese. Mama sebebi bir bahset. Ama tehne göheva. İnşallah bu bir de bir yayını ermiş. Yani ez beni çarpanı diyeceğim. Yani net çarpanı vakit zelali diyeceğim. Böyle. Leipzig Üniversitesi Profesör Doktor Henner Bihler. Yani Ferdinand Henner Bihler. Evet denilse Bingöl Üniversitesi evi hırdire daha Türkiye. Ama öyle heye, internette de heye ki dixwaze dikare bikeve beje Kürtlerin kökeni. Kuderket Ferdinand Henner Bihler evi dikare evi bixune jiyan. Rast e. Yani Bəli. tu zanî mamoste ji vir demek berê yani pir zêde jî na ji vir 5 sal berê teoriya derbarê Kurda da hebû daha te gotin ku Kurd ji Skandinavya hatine Mezopotamyayê ew jî 1000 sal berê miladê. 1000 sal berê miladê Kurd ji Mezopotamya ji Skandinavya hatine milad Mezopotamya vadike 3000 sal Kurd li ser axa Kurdistanê jiyan dikin. Lêbelê pişra lêkolîn pêş ketin hate zanîn ku ne tenê 1000 sal berê miladê Kurd 3000 sal berê miladê li rojhilata navîn li ser axa Mezopotamya jiyan kirine. Lêbelê ev tiştê tu dibêjî ne 3000 serê berê miladê tu dibêjî 49,000 sal berê miladê. Mamosta kutubeji 3000 sal beri mesela nikari xirabereş Ne yani 3000 sal berê miladê 2000 jî piştî miladê vatike 5000 sal. yani nikari xirabereş ke rave biki. Belê. Xirabereş ki nikari Sümer kine şki deri hatine. DNA Sümer'e de kete mamosta. DNA Sümer avdı ama DNA pir xoşa ha. DNA Sümer avdıdan anha sedi hafte 5 Şehbizini derdik evin zarevan. Yani Sümer, Piranya Sümer'a Kurd derdi Kevin. Yani Şehbizini zare Sümeran derdik evin. Bəli, Şehbizini Kurdum henzanın. bəli. Süleymaniye vandara nezi Ali Sümeran'ı çıkıyor yani. Şarış yani
Beguman de Şaristaniya Sümeran'da Kurdan roleke navendiyle istiye. Via yani dünya kabul bikeci nekeci. Lebeli mesela lekolin van lekolin gerin fermi ye devleta Sümeran ji Kurdan cuda digrin dest. Adeta Sümer ji milleteki din büye ew jî xilas bûne nemane. Halbuki piraniya Sümeran ji Kurda pêk hatiye. Estera bejim. Ama Portugal ser gutiler aklen insanlar. Belê. Gut navi ona asas pêdayê zanî. Sümeran bixwe gotiye Kurtî. Yani vera guti demişse asas evi Kurt diye. Kurtî yani çiyayî. Kurt çiyaye. Kurtî halk ser çiya. Yani guti gotine guti haya îrojî biye Kurt. Na her milletek vederde mindrave kiriye. Her milletek nevek dayı. Mesela Araba gotiye ekrab. Hêjî Erebî Kurdara dibêjin ekrat. Latina gotiye gordiyono. Belê. Ew divê Kurdiyon. Hitit tiştekî dibêjin. Em bêjin Hûrî tiştekî din dibêjin. Em bêjin Mîtanî tiştekî din dibêjin. Sümer ew nevê ki Mısır tiştekî din dibêje. Yani herkesî li gorî xwe navek dayê li ew nava hemû dişibe hev. Belê. Kuba xwe da yekin yani. Kekê îkran bi te re pir tişt mirov dikare sohbet bike, pir tişt hene. Berhemê te jî pirin, te tenê deha pirtûk ji min re şandiye, ûlû diyarê ku heya nate çend pirtûk nivîsiye? Mamosta min hevde hev daya çapkirin. Yani hevde pirtûkê te hatine çapkirin. Buna çapkirin. Anha sê hev destê me danin. Di sê hev jî amade ne. Yani sê heb destê te dane ji bo nivîsandinê tu li ser kar dikî. Mamosta Yan te amade kiriye, te hê çap nekiriye. Nana mehe o amade nekiriye. Mesela amade dikim. Yani tu niha li ser sê heba kar dikî û sê heb jî ji bo çapkirinê amade ne. Sê hev amade ne sê hev jî anha li ser dixebitin yani. Yani hevde hev derketine şeş hev jî dike 23 berhem. Ew jî yani inşallah wê derbikevin dike 23 berhem. Nehen dike 23 berhem te kiriye nava çend salan, nava 40 salî da. Çend salî te dest pê kir? Çil salî kêmtir e. Em bêjin ez bûme mamoste min dest pê kir. Min 1990 da. 1990 da ez bûme mamoste. Yani va 36 sale te dest pê kiriye û nava vê 36 salî da va dibe nêzîkî 23 berhem de nivîsiye. Destê te sağ be. Bravo dibêjim ji te re. Min jî pirtûk nivîsî, heya niha 5 pirtûkê min hatine çapkirin va demekiye çend berhemene destê me da ez dixwazim binivîsînim lê berê yani va hema çend sale ez nanivîsînim. Mixabin. Tamam. Teşekkür tu jî dikî pîrozin bi rastî. Te televîzyoneke vekiriye û rêya me vedikî, rê li me vedikî. Tabii ew te belkî waqasî pirtûka mezin neke lê ew jî te bîne çêyek. Belê nivîsandin hinekî wateya xwe cuda ye. Ez hêjî min ji ber goyê xwe navêtiye. Ez dixwazim li ser hêjî kar bikim. Lêvelê yani em di demeke ûlû dane mixabin ew jî yek ji pirsgirêkê me Kurdan e. Taybetî ji pirsgirêkên me yani nivîskarên Kurdin. Berhemên Kurdî nayên xwendin. Gelê me zêde alîkariyê nade nivîskarên xwe ku pêş bikevin. Mesela min roman nivîsî Evîna Azadiyê cilda yek min derxist. Projeya min da 3 cilt hebûn. Cilda dudiya min dest pê kiriye ber bi nîvî çûye. Lêvelê va 4-5 sal zêdetir e hê min tişteke lê zêde nekir. Çima ji ber ku dema berhem derket dema nehat xwendin insana bal yani insan
destek nedan nivîskar ez bahsa maddi nakim da aliyê maddî de destekê nakim yani berhemê nivîskareke dema hate xwendin dema navê nivîskar hate gotin ew bixwe ji bo wê nivîskarê alîkariyekî ye ew wê nivîskarê zêdetir bihêz dike ku zêdetir binivîsîne berheman derbixe hêvîdarim di demê pêş me de zêdetir Kurd êdî giraniya xwe bidin ser xwendina Kurdî, nivîsandina Kurdî, axaftina Kurdî. Pêvajoyeke dest pê kiriye tu dizanî li Tirkiye jî van rojan di Meclisa Tirkiye'de kanûneke derket çerçeve yasa hate gotin. Hêvîdarim dema ku çek hatin danîn tekoşîna çekdarî ji ortê rabû êdî Kurd zêdetir wê giraniya xwe bidin ser kar û xebatên wêje kar û xebatên em bêjin rewşenbîra Kurdî zêdetir bixwînên bi Kurdî binivîsînin bi Kurdî biaxivin bi Kurdî ziman zêdetir bi Kurdî bidin pêş yani ez nabêjim zimanê Kurdî li pêş bixin ji ber ku zimanê Kurdî bixwe pêşketî ye zimanekî pêşketî ye tenê divê ew ziman bê bikaranîn tu weke nivîskareke Kurd vê pêvajoyê çawa dibînî yani min dixwast eştera bêjim gelo te jî walêzê xwe hazir kiriye yan na lêberê di heqê te de tu dost tune yan jî di heqê te de ceza nehatiye birîn pêwîstî ne tu walêzê xwe hazir bikî Belê. Mamoste gotinekî Kurda heye. Dibêje divê pûşê naçî mûşê. Niha em li pêvajoyê din hêrin ji ber ku hûn nîzikê mûşê ne ew gotin zêdetir li wanê hatiye gotin belê me qeqewî. Niha tiştê ku em dizanin tiştê teqes tune li holê. Me tiştek dît mesela me digo General Mazlum Abdî çavê xwe de mezin kiribû bi rastî. belê Digo 100,000 eskerî me heye. Em pê kêfxweş dibûn. Me digo aniha îşev lê xwe sibê dikare Şamê ra derê. Îşe nebû mixabin aniha li ew ê pêvajo hatiye wê derecê ku ev pêvajoya Rojava dibêjim niha millet vedigere malê xwe ew ê bermayê Tirka Ereba lê dixin wan dikujin an jî wan ev dikin perîşan dikin erebê wan dişkirinin vesayir. belê mixabin li Rojava bûyerên pir neyênî diqewin min General Mazlum Abdî dibêje ez şermezar dikim. Mamoste îmaja wî çavê me de bi rastî çavê min bi xwe de pir kete erdê. Yani tu generalekî ez hêjî hêvî dikim ku tu nehêlî ev tiştana çêbin. Tu derketî wekî min, wekî nivîskarekî ew ê xwe ser kompîtera xwe dibêje ez evî tiştî şermezar dikim. Teqîdeyî şermezariyê çi qaseye divê tabii ew em dikarin binirxîn. Em dibêjin Sipan Xelo li navê çi ye? Dibêjin Ereb e. Sipan hemû Sipan hemû. Hemû girêdana Sipan hemû. Ew jî Ereb dikin. yani heya niha me nizanibû bi rastî Ereb e bixwe wan roja ser televizyonê gotiye bavê min Ereb e diya min Kurd e Mamasa eko işit perişan kir, bir çeka xwe perişan kir, ye feje bû. Ye feje niha çi dibêje işitê me jî qebûl bikin. Derî wan disekirin, bêriya derî wan disekirin, dibêjin bi me çima qebûl nakin, ew dibê na em we qebûl nakin. İslamê de ew jin tune ne, eskerî jin nabe. Niha min çima ez vana dibêjim zanî? Mamasa em aniha psikolojiya me pir ketiye erdê. Niha ez evî dibêjim êku pêvajoyê dest pê dikin, ez nizanim çi karî dikin. Em tabii ki baweriya xwe bi wan hatînin. Lê em baweriya xwe bir êdinê nayînin. belê Mesela Abdullah Öcalan hundir dan. Em nagihîjine hev. Yani
nikare derke ve bêje da ya ez aha nafikirim, ez aha difikirim. Fikrimin eve, ez bona vî tiştê evî dikim. Ew nikare bêje, êku diçin jera pêra da axivin tên, ew jî nikarin bêjin. Türkiye her tiştî dikare bêje. Gelo êku zimanê min re divê zimanê nezanî, zimanê tuneyî, êku min qebûl nakin, êku cihekî zarekî min kilamekî Kurdî dibêje, êku ew ê de telefonê de kilamê Kurdî de axive, pê dixin lîş dikin, hê jî wisa ve. Peki ez ê çawa baweriya xwe bi wan kese bînim? Ez tiştê xwe yê herî girîng teslîmî wan dikim. Silaha xwe teslîm dikim. Beriya silahê wiha ye. Piştî silahê em ê çi bikin? Dema ku werên bêjin ev maf nadim we. Em ê çi bikin? Em ê çi bikarbin bikin? Em bêjin em werrex nedikin. Em evî şermezar dikin. Em wisa bêjin gelo. Mamoste tiştê ku ev dizanin, devlet ji her kesî bêtir ji me re lazim. Çima ji bo wêjeyê lazim e. Ji bo aboriyê lazim e. Ji bo felsefeyê lazim e. Ji bo dîn lazim e mamoste. Ji bo rehê netewetiyê lazim e. Rehê netewetiyê tu ne? Nirxê netewetiyê ku dibin mamoste. Anha simülasyon hatta niha waqtî bira waqtî niha çênebiye. Aslında herî bilindan. Min waqtekî gazî mekirin, ew gazî mekir wanê ev kiro. Dengê min li min vedikire were. Li wanê gazî mekirin gotin em dixwazin Niha dengê te çawa ye? Deng li te vedigere? Deng li min vedigere. Erê. Di weşanê de baş e? Weşan baş e belê. Li wanê gazî mekirin gotin em dixwazin Niha dengê te çawa ye? Deng li te vedigere? Tamam. Mamoste gotin ne? Gotin werin ka fikrê we çi ne? Em çi dikarin bikin? Tabii o axaftin xelas kirin falan. Mesela hatta ser pirsa min jî destê xwe bilind kir. Min got çend heva pêşa min pirsê, min jî destê xwe bilind kir. Min wiha got. Min got heva min. Min got vê derê Mezopotamya ye. Li Mezopotamya cara yekem tiştê yekem ê dünyayê pir derdikevin holê. Min got mucizatê ku wê derê de derketine, dünyayê de derneketine. Min got dayîkê Kurda mucizatekî dinê bikaranîne. Got çawa? Min got jinê ku qet nizanibin Tirkî biaxivin, zarên qet nizanin Kurdî biaxivin afirandine. Eva dünyayê de tiştekî wiha tu derê çê nabe. Eva mucizatek e û karekî yekemîn e. Dünyayê de yekemîn e. Min got tu millet zarê xwe qet Kurdî nizanibin neafirînin. Min got ême wisa kirin. Min got eva saya we da. Min destê xwe dirêjî rêvebirê wê derê kirin, rêvebira kir, min got saya we da. Got çima? Min got mamoste ez mamosteyê zimanê Kurdî me. Wextekî we di civînê xwe de Kurdî diaxivî, millet ora fêm nedikir, dihate demin digotin mamoste ji kerema xwe Kurdî hîmî meke em herin wê derê fêm bikin. Sinifê min tijî dibûn. Ya bi rastî fêrgehê min tijî dibûn. Dema ku hûn bûne Tirkiyelî, edî di ewa da we dev ji Kurdî berda, di civîna da, edî kes nehate bamin. Anha dayîka jî dêna Xwedayê ku kes edî pêş berê xwe nade bi Kurdî, ew ji zarê xwe re Tirkî xeberdan. Gotin biraz zarê me neperçiqe. Dibistana da diperçiqe zarê me. Yani mamoste eğer devlet tu nebe, ders çê nabe. Perwerdehî çê nabe. Devlet tu nebe nivîskarî çê nabe. Devlet tu nebe aborî çê nabe. Devlet tu nebe yani ka felsefe çê nabe. Rehê netewetiyê çê nabe. Netewetî çê nabe. Belê. Peki İkram Ev rast tiştana
dibînim mamoste ez dibînim em devletê naxwazin, em federalizmê naxwazin, em tiştekî naxwazin. Ez çi dibêjim zanî? Ez dibêjim em bi vê kuşê naşine mûşî. Belê. Feqet vê bizanin be kekê îkram yani bi gotina keseke, bi gotina çend kesan nayê wî wateyê ku Kurd dewletê naxwazin. Nayê wî wateyê ku Kurd wê ji daxwaza xwe ya avakirina rojeke avakirina dewletê wê şûndek av bavêjin. Yani ez bawer dikim di nava Kurdan da eger niha referandumeke çêbe hûn dewletê dixwazin naxwazin sedî not Kurd wê bêjin em dewletê dixwazin. Ji ber vê yekê mesela wê rojê belkî te jî ji ber vê yekê got Nurettin Demirtaş di ewekî da di kanaleke YouTube'ê de gotibû pêwîst nîne ji Kurdara dewlet Kurd dewletê naxwazin bi gotina Nurettin Demirtaş ne Kurd ve devletê bixwazin ne jî nexwazin. Tenê ana meriv li endamên PKK binêrin di nava endamê PKK da jî sedî heştê wî yani di dilê wan da daxwaza avakirina dewleteke Kurd heye. Ji ber vê yekê jî bi gotina keseke ne Kurd dewletê dixwazin ne jî naxwazin û rojeke Kurd wê bibin xwedî dewletê. Lêbelê tişteke heye heya ku Kurd bibin xwedî dewletê jî dîsa divê Kurd xwedî li dîroka xwe derbikevin, xwedî li zimanê xwe derbikevin, xwedî li wêjeya xwe derbikevin, xwedî li hunera xwe derbikevin. Yani xwedî li hemû tiştê xwe derbikevin bê ku xwedî dewlet bin. Û rojekî dewlet ji xwe re ava kirin ki ez bi xwe dibêjim Kurd niha xwedî dewletin mesela Başûrê Kurdistanê ji bo min weke dewletekî ye. Yani weke nîv dewletê hesibandin lêbelê ez weke dewleteke de hesibînim. Yani hêdî hêdî Kurd li her çar perçeyên Kurdistanê de jî xwe bi hêz bikin yani rojeke çima dewleteke Kurda çênebe. Yani te got çil û ne hezar sal berê Kurd li ser axa Mezopotamya jiyan kirine. 2000 sal jî piştî mîladê vadike 5000 sal eger Kurd li ser wê axê jiyan kiribin rojeke wê Kurd bibin xwedî dewleta xwe jî. Divê aliyê de ez bi xwe xwedî bawerim tu carekî jî baweriya xwe wenda nakim. Bidaxivê niha herkes radibe divê yekîtiya Kurda lazim e. Ne sanî? Belê. Ji bo yekîtiya Kurda çi pêwîst e? Ez dixwazim ew bînim man yani taybet tevkanîla we. Niha bi dîn Kurd nayîne bahev. Çünkü dînê cuda cuda hene. Peki Kurd bin henekî wana Hristiyan henekî wana Ezdîn henekî wana Müslüman yani nayîne bahev bi dîn. Yani bi rêya dîn Kurd nikarin bibin yek. Nikarin bibin yek. Bi rêya felsefeya tenê mesela ideolojiya Kurd nikarin werin bahev. Ew jî zehmet e. Bi rêya ez bêjim bi tiştê cuda cuda ku cudahî derdikeve yani ne bir rêya dîn ne bir rêya îdeolojîk Kurd nikarin bibin yek tenê bir rêya kurdewariyê Kurd dikarin bibin yek. Ancak bin temelekî kurdewarî da ser bingeheke Kurdî ser kurdewar hemû werne bahev û hemû ji hev re rêzî bigirin. Mesela Hristiyan ji Müslüman re rêz bigire, Müslüman ji Ezidiya re rêz bigire. Lê ser bingehekê ser bingeha kurdewarî em dikarin hemû bibin birayê hev. Lê tenê em dikarin ser netewetiyê bibin birayê hev. Tabii Türk nikarin bibin birayê me uçağı lê nebin jî dibe yani. Pir zêde ne mühim e biratiya Kurd û Tirka. Biratiya Kurda bi Kurda ra hebe ew ji me ra bes e. Yani ev tişta divê ku ser bi warê Kurdayetiyê yani ez bona ku kurdewarim na bona ku ew mesela hemû felsefeya hejê dikin. Ez dibe ku mamosteyê felsefî me. Ez hemû ola hejê dikim. Ji ber ku felsefeyî me û insana çi çêkiribe aliyê ewekî de aliyê fikrekî ve aliyê bawerî ve ez hemûşkî wekî keda insana dibînim. û hek hemû jî girîng in. Lê
Mesela Kürt ku bibin yek Kurdawariye de ser Palıkeki Kürdi bibin yek denava Palıkeki Kürdi de bibin yek mesele dili hemû zenginahi ejmer. Endikarin hev bipencereleji yani. Rasta. Li ideolojiyekî, li ser em bêjin erdekî, an jî li ser taybetiyekî din ku em werne bahev, taybetiyê dinê wê meşhev bikatînin. Hemû perçe perçe bin. Bele. Em aniha vê rewşê danin muqabil. Peki İkram, pir spas dikim. Sohbeteke xweş bû, lêbelî di pir aliya da hê divê em van mijaran bigrin dest sohbet bikin. Dema me wê çê bibe. Rojê pêş me de dîsa em ser cur be cur mijaran bername çê bikin. Pir spas dikim. Dem derbas bû. Va bû nîzîkê saet û 11 deqe em ser ekranê ne. Heya careke din eştera bêjim spas dikim û bimîne dixweşiyê de. Eger gotinê te dawî hebin em dikarin gotinê te dawî jî bigrin. Mamosta te çawa got, te got pêşiyê dîrok. Ez wê bawerî me de ku dema ku em dîroka xwe bizanibin, serê me tu car peya nabe. Belê. Ji ber ku min heta niha 56 hev dewletê Kurda mezin piçûk. 56 hev dewlet min ev kirine. Lîste kirine yani. Kurd vana nizan. Zarê Kurda qe nizan. Yani pêncû yek hev dewletên Kurdan çêbûne. Yani ne ku Kurd heya niha dewlet çê nekirine. Çêkirine lê mixabin heya roja îro Kurdan wan dewletê xwe neparastine. Nizanin ku biparêz. Mixabin. Berê dîroka xwe bizanin. Belê. Yani ev dibêjime Kurda mixabin kun dîroka xwe nizanin ji ber ku Türk dibêjin Kurd tunine hûn jî hew zanin rast e. Belê. Demek ku hûn dîroka xwe bizanibin serê we tu car da aha nabe hinê wê aha her tim bilind be. Kêmasiya me Kurdan ya herî mezin yek jî ew e ku em dîroka xwe baş nizanin. Mamosta perwerdehiya Kurdî û dîroka Kurdî herdik bibe yek wêjeya Kurdî. Zargotina wî ji xwe behrek e. Em vana nizanibin zor e. Pir spas dikim. Spesxweş mamosta. Bimîne dixweşiyê de heya careke din hêvîdarim jiyana te wê serkeftî derbas be. Serkeftin dixwazim ji we re. Spas dikim. Hevalên hêja temaşevanên bi rûmet em gihîştin dawiya vê bernameyê jî mêvanê min nivîskarê hêja İkram İşler bû. Buxa li Belçîka niha jiyan dike. Em ê di rojê pêş me de carek cardin hevalê İkram bigrin ser ekranên Arwar TV. Li ser cur ve cur mijaran em ê nîqaş bikin. Yani bi rastî keseke pir dewlemend e divê em jê sûd werbigrin. Di dawî de ji wara dibêjim eger hûn ji Arwar TV re nebûne abone bibin abone hûn abone bin jî ji derdorê xwe re bêjin ew jî bibin abone. Heya careke din bimin dixweşiyê de silav û hürmet.